Bajarê Şaristaniyê ya Amed sirrên dîrokên piştî miladê li ser her kevirên Kelha Zerzewanê bi navê din li ser Kelha Samancî hatine nivîsandin. Di her kolanê de berhemek hêja derdikevin holê. Kelha Zerzewanê di dema İmparatorya Romayê de ji bo navenda leşkerî hatiye çêkirin. Di navbera navçeya Çina û Mêrdînê de dimîne. Nêzîkî 4 salê jî li ser vê kelhê xebatên arkeolojîk ji aliyê zanîngeha Dîcleyê ya Amedê ve tê temeşandin. Di her kolandinê de berhemekê nû tê bidestxistin. Herî dawî ji bermayên kelhê derketî holê ku baweriya ola mîtras li vir hebûye. Tîmekî ji 35 kesan tê holî ve ev xebat tê meşandin. Ji van xebatkaran bi navê Cahit jî wekî karkerekî înşaatê û xebatkarên kolandinê di tîmê de cihgirtiye. Xortê ciwan him erdê dikole hem jî wêneyê kelhê li ser tabloyan xêz dike. Ez ketim înşaata goş bo ezayla xwe geçindirmî bikim lê min car dev ji sima berneda. Îşê rizma jî cana derdiketim şu çê dikirin li otela û min malê tablo mablo îşê dikirin. İja Qalazer zaman zaten ara Qalazer zaman gundê me 2 kilometreyî. Ez pê hesiyam ku Qalazer zaman qazî çêdibe ku arkeolog hatine wir. Ecikî hebgî mereqamî jî ser tarîhê arkeolojî heye. Min got ez ê her mûr jî bişoğlim. Ez hatim vira şoğlîm. Ez ok heftakê wan şoğlîm. Me Aytaç Xoja nas kir. Aytaç Xoja jî hebgî sicaqan lî her kersî dikeve diyalogê. Min jê cesaret kir ez pêr beyvîm min got Xoja min got ez aslında resam. Ez hatim vir jî warê şoğlim. يقول رسمي خوري ما بتقول أجل لي من رسمي خوري بيدا كان هاب يقول تمام قلت جمر يشتغل هناك قلت جمر رسمات شيك. Karkerê înşaatê perwerdehiya xêzkirina wêneyan nestendiye. Tenê dibistana navendî xilas kiriye. Lêbelê ji ber xwe ve resim çêkiriye. Ji bo wê bûye wekî hunerekî. Ji aliyê din ve emeletî li înşaatan dike. Lê dev ji çêkirina resman bernade. Lê dibêje çêkirina resman zikê mirovan têr nake. Hestekî xweş e ku mirov dîrokê li ser kaxizê xêz bike. Lê ji bo xwexirdîkirinê karekî pêwîst e. Ji ber vê yekê jî mecbûr maye ku karê înşaatê bike. Resim işi sabır işi. Yani geremere jê hez bike. Yani ez wextê duma resma çê nekim. Ez yani tişkî eksikî dixwe divînim ez rahatsızım. Gere ez hez resim geçikim tişkî öğretmişim. Karkerê Kurd gelek resmê ku çêkiriye diyariyê mirovên navdar kiriye. Xortê gundiyê derdorê kelhê hinek resmên xwe li kelhê dinêre û xêz dike. Her wiha li mala xwe jî bi xeyalên xwe ve tablo çê dike û difroşe.